بینەرێن هێژا بیسەرێن هێژا هون بخێر هاتن ئیرۆ ئەم لەگەڵ برێز فەوزا یوسف ئەندامی دەستەیە سەرۆکایەتیە پێدا هەفدیتنەک چێ دەکەین لە دەربارەی ئەڤ ڕەوشێک و لە سووریا هاتیتە چێبوون لە ڕۆژاوای کوردستان کو هێزێن نێزی سووریا نێزی تورکیا و ئەو هێزن کو سەر بە تورکیادان و سوپای عربی سووریا و هێزن هاتەشا هەیەتە تەحریری شام هێرش چێکرینە لەسەر ڕۆژاوای کوردستان و لەسەر ڕۆژاوای کوردستان ڕەوشێک ئاوارتە هاتیتە چێبوون ئەم ئیرۆ دەخوازین بپرسین گەلو ji ber çî ew rewş çêbû و dixwazin li gor ew rewşê ku niha heye li Rojavayê Kurdistanê baştir fêm bikin. Birêz Fewza tu bi xêr hatî. Gelek spas sağ olun. Em dizanîn deha adar li hevkirinek çêbû îtifaqek çêbû ku bi îtifaqiya dê adar nasraya di navbera hikûmeta nû ya Sûriya de û hêzên Sûriya Demokratîk ya xud bêjin Rojavaya Kurdistan û Kurdan de. Ev hevdîtin, ev li hevkirin ji ber çî çê nebû, ji ber çî ku qerar bû heta kotayiyên 2025 bête temamkirin ji ber çî çê nebû ku bû sebeba ew rewşên ku niha li Rojavaya Kurdistan û Sûriya de heye. Yani sebeba esasî ev hikûmeta ya ku niha hatî avakirin esas ne ji bo got çareserî li Sûrî û li herêmê bên pêşxistin esas ji bo ku alozî bêtir bibe pirsgirêk zêde bibin û ji ber ku zaten ev yani hete şerdema ku hat ser hikûmê Sûrî ew bixwe rêxistnek tundrow bû yani rêxistinekî ku bingeha xwe ji Daeş û Qeîda digire ew nikare bibe çareserî ji bo Sûrî û sistemeke demokratîk pêş bixînin. Di piştî ku ew îtifaqîya dehê adarê hat pêkanîn me got em bi hev Sûriyekî demokratîk û nenavendiye em ava bikin ku mafê gelan û mafê pêkhateyê Sûrî û mafê jinan bê parastin lê her tim wan hikûmetek merkezî hikûmetekî dîktator hikûmetekî ku mafê jinan bin pê dike wan her tim xwestin pêş bixînin û her wiha li kêleka wê jî dixwestin ku bi her awahî nasnameyê yê heyî înkar bikin mesela nasnameya gelê Kurd heqê wan yê Xristiyan yê Ezîdî yê Elewiya yê Durziya yani pêkhateyê yê Sûrî hemû dixwazin ku wan tenê wekî nasnamakê Ereba Erebî yani dixwazin pênase bikin û maf nadêne ji bo jî yani bi rastî di vî alî de yani her tim alozî çêbûn me her tim hewl da ku em bavêjin lê wan her tim yani red dikirin û qebûl nedikirin herî dawiyê jî ji bo Şex Mexsûd û Eşrefiyê jî li wê derê provokasyonek çêkirin bizanebûn esas li gor nêrîna me yani hikûmeta Sûrî bi temamî bê îradeyî û heta dawiyê biryarên yê herêmî dewletên herêmî û yê navdewletî bipêktînin yani li gorî got em dizanin îtifaq çêbûye ev îtifaqiya jî Ermanca wê ew ku yani bi tu awahî pergalekî demokratîk li Sûrî çê nebe Ermanca vê îtifaqiyê ew ku Kurd û pêkhateyên yê Sûrî dinê dibin hikûmek dîktator û tundraw û merkezî dibimînin ji bo jî yani piştî civîna Parîsê got çêbû xuyayê ku İsraîl û Tirkî û bi navbendkariya Amerîka xwestin ku yani Sûrî bikin mantiqeyê yani hev par vekin mantiqa Bakur û Rojhilatê Sûrî teslîmî Tirkî kirin û mantiqa Başûr jî teslîmî İsraîl kirin û bi vî rengî ferman dan biryar dan ku hikûmeta Şam karê êrîş bike û dema ku êrîş kir jî kes dengê xwe nake ji ber pir tiştekî balkêş e yani dema ku êrîş li ser Kurda çêbûn Şex Mexsûd Eşrefiyê ne Amerîka ne jî hêzên koalîsyonê ne jî
دولتên Arab yani kesekî dengê xwe nekir ji ber ku yani di vê derbarê de pir diyar ku ittifaq çêbûye. هون Ev ittifaqiya jî li hember dijî Kurda çêbû yani ji bo Kurd hatine li ser Kurda ser mafê Kurda hatiye ittifaq hatî kirin ku yani ev êriş çê bibe û ew jî bêdeng bimînin. بله Muqabilê ku başûrê Sûrî ji İsraîl re be û Bakur jî ji Tirkiye re be. آره هون لروجافای کردستان لسال 2015 حتی نها لگل يعني هزن سوريا ديمقراطيك يا بجا بجدار بونه لگل كواليسيونا ناف دولتي بسركردايتيا أمريكا هون لگل أمريكا نقاش كر كو هون دپارزن أنجينا وأمريكا بروجافای بحسد راگهان كو وان قرارك چکریه کو کردان نپارزن و حسد نپارزن سپورت دادن حتی شه و تشتگو صاحبو یان او لپشتی پرده لگال سوریا لاف کردن چکر بو Na gor diyarê ku pişt di ittifaqiya Parîsê de yani ji xwe tombarak jî amade bû û ew jî beşdarin rayadarên Amerîkî jî beşdar bûn û di wê derê di hevhatin çêbûyê ku dema êriş çê bibin wê bêdeng bin û ve jî yani xuyayê ku roniya kesk ji wan re dan gotin hûn karin dest pê bikin ji ber ku normalde gerekî heştê mehê civîn li Şamê çêbûbaya lê yani civîn çê nebû şeşê mehê êriş li ser Kurda çêbû. او ام وكي لجور خبر هذا بيجن وبلكي سيبان حموش تشتغو ساراغهان كو دماكو مظلوم عبدي ياخد نينراتي حسد لسوريا بولا ديما شغبو دماكو اللي هفكرن شي دكرن برپرسك سوري ديتا جوري ديتا جورا دماكو دبيجت يعني اتفاق تمام بو ولازم اف كومبون خلاص ببشتي او لهفكرن يعني تشلي بيجن شر تشيبو للشيخ مقصود ونها عطانها شر بردامه قالوا او تركيا قرار قوسه بسر Rast حتى شدا سبا او جواب rast وقال rast Türkiye yani ji ber ku Türkiye berî wê jî gef dixwarin berî wê çend cara hem Wezîrê Derveyê Tirkiye hem jî Dewlet Bahçeli hem jî gelek rayedarên Tirka daxuyanî dan gotin gerekî qesede xwe fesix bike. Di roja çarê mehê gerek îtîfaq çê bibaya got qesede tevlî artêşa Sûrî bibaya wekî sê tûmena wek sê firqa lê di deqa dawiyê de bi talîmatê Tirkiye şîbanî tê civînê û destwerdan dike û dibêje em nikarin îmze bikin em ê heştê mehê nîqaş bikin û ji xwe pêncê mehê û şeşê mehê civîna Parîsê bû pêncê mehê û şeşê mehê jî êriş li ser Şêx Mesûd çêbû yani diyar ku Tirka ji wan re gotin em ê li Parîsê îtîfaq çê bikin ji bo jî îmze nekin û lewma ew îmze nehat kirin û qerar derneket. جبرتشي يعني ام دبينين اتفاقك دها آذار هبو اتفاقك وصاد فكرم يكي ابريل هبو يكي نيسان لسر يكي نيسان يعني نظام دو نيسان بو لسر شيخ مقصود وهروها قركي اشرفيه لحلب ودوهش ديسان دوهش اتفاقي قبول هر اتفاقي نانا جيب جيكرن يعني هر اتفاق دينا شكاندن دوه اتفاق شيبو وانها يعني هسده واحمد شرح راقهان كو لازم شهر چنبن لنا حتى انها شهر بردوام دبه قالوا او چيه يعني حسد شهر دكا ياخد احمد شرع يعني هزن حتى شو هزن نزي سوريا شهر لكن جبرشي روشا قوسا كو لهفكرن يعني اتفاق نانا رزقرن لسوريا İttifaq nayê pêkanîn ji ber ku ew dibêjin pêwîst e bi taybet Tirkiye dibe pêwîst e Kurd bi tu awahî nebin xwedan maf nebin xwedan statû li Sûrî û destpêkê şera zayîf bû destpêkê piştgiriya navnetewî jê re nebû piştî got çû Washingtonê piştî got piştgiriya Dewletê Erebî girtin piştî got piştgiriya İsraîl girt îdê cesaret kir û ser vê esasî vê biryara da yani dema ku zayîf bû îtîfaq çêkir piştî got piştgirî girt
ایده جسارت گرت کو ایریشه بکن. لتركيا دا نها بروسيك اشتي هي جبرش جلايك دا تركيا لقال كردا باسي قالا يعني اشتي ديكا لايك دي دا شاردكا اف يعني هون شوا اوي فهم دكن ام فهم dikin ku yani Türkiye'de devlete de ego naxwazin ev proje aştiye Türkiye breve biçe hene û dixwazin xerab bikin û ji bo jî di ser rojava re veya dikin yani ev rojava êrişa rojava xerakirina proje aştiye li Türkiye ji bo jî yani diyar ku ev hêza di dewletê de dixwaze proje aştiyê têk biçe ew xurte û ew serwere û ew îro van dibi sedemê van êrişa. ام دبينين لشان روجه بري يعني لشيخ مقصود شرشي بو كرد فاكشان لدير زور لرقان هلا شدادي لهرجي يعني قالوا او تشدبه يعني نها كرد برسن بتايبه وين كل درفا تماشا ده كان نزانن لتشراوش تشوا تشدبه روشا شار تشوايا وكرد بلان كردات شيء لروجافايا كردستان ده Yani tişte gelekî bi xeter ew ku ne tenê artêşa Sûrî her wiha Erebên yê bajara Erebên eşîretan jî wan sor dikin li hemberî Kurda nijadperestî, olperestî û bi vî rengî şerê Kurda û Ereba pêş dixînin. Yani ji bo jî eveya di aliyê leşkerî de jî rêl pêşa tengaviyê vedike ji ber ku ne artêşek nîzamî yani çetene û ev şaneyê yê Daeş yê razayî şaneyê tundrew yê razayî her wiha eşîretên Ereba yê gobar tev digerin evana di nav êrişê de ne û lewma jî yani berxwedaniya Qesedê gotê kirin yani pir di demekî kin de yani pêşketina wan çê dibe mesela bêjin divê derbarê de ev rewşa gotiçan rojata qewmî ne tenê yani ev çeteyê got ser rejima Sûrî de ew dikin. Heman demê de Daeş hêzên tundra û hêzên biyanî dewleta Türk bi tang û topê xwe bi firokê xwe yê dron û her wekî din û her wiha ew bi xwe şer dimeşînin û pêkate yani eşîrên Ereba her wiha pêkateya Ereb jî qismekî jî di nav vê hedeyê ji bo jî em dibêjin yani rewşekî gelekî xeter û aloz heye. برز فوزة ام دزاني يرو مظلوم عبدي شو دمشق شو شامي يعني هون آگاهيك لوي هي وروشة داوي چيه كو او Yani چوا لسر li gor got em zanin tu encamekî erênî jê derneketî ew dîsa ew teslîmetê yani li ser me ferz dikin û dibêjin dev ji hemû mafê xwe, dev ji hemû destkeftiyê xwe, dev ji nasnameya xwe, dev ji her tiştî berdin û bibin hemwelatiyekî Ereb Sûrî yani ev mersûmê yê şerayê dawiyê derxiz jî ev e ji bo raya giştî bixapîne ji ber ku ev mersûm tu aliyekî wê yasayî nîne eger îro Sûrî guhertinek çê bibe ew mersûma Ehmed Şera jî wê têk biçe lewma jî yani ev tiştê got îro diqewime ev ya bi temamî ser esasê qirkirina Kurdayê û ev civîna got çêbû jî yani li gor got em bizanin agahiyê got me girtin rasterast encamekî erênî jê derneketî. برسف برز مظلوم عبدي چي بويا وبرسف وا كردا لروجافايا كردستان جبو دعواي احمد الشرع ورجيما نويا سوريا كودي بيجن لازم كرد تسليم ببن هون برسفك دا ياخد مظلوم عبدي فادقاري وهون كوم دبن انجا قرار شدكن Na yani karara me diyar em ticaret teslimiyeti kabul nakin و ام جما في خود دست جي برنادن بازده ساله ما او قص خوين رجان ما او قصة تقوشين كر ما او قصة برخداني كر جبوكو ام ما في خود باريزن ان هاد بيجن هنا دست جهر تشتي بردن وهنا وكي دما بعسي تشوا و يعني هم بندست بون تشوا ما في ودهاتن بن بيكرن هاج هنا هما تشتي بكن
ji bo jî yani bersiva me diyar e yani em nikarin tiştekî wiha qebûl bikin. لێ هەگەر یعنی ڕەوشە گووسە ئەگەر هون قابل نەکەنم دەزانین بەری ئەو سوپایە سووریا نو و هێتەشە و هێزە نێزی تورکیا لە هەمبەر عەلەویە قەتڵعام چێ کرد لە هەمبەر دروزە قەتڵعام چێ کرد هون ناترسن جارێک دی یعنی قەتڵعامیش بەرامبەر کووردا چێ بکەن Belê aynı tişt derbasdar li Şex Mexsûd Eşrefî ji qetleam çêkirin. Lê yani ji xwe qetleam jî mirine, bênasname jiyankirin jî mirine. Yani ji bo me her du wek hebin. Em ji bo jî em dibêjin berxwedanî. Yani em ên hemberî vê Daişa nû em ê berxwe bidin. Helwesta me û nêzîkatiya me û biryara me ev in. برز فەوزا یوسف ئەنداما دەستەیە سەرۆکایەتیە پێیەدا زۆر سپاس بۆ کاتێتا دەزانم تا پڕ مەشغوڵی و هێویدارم لە ڕەوشێ ڕۆژاوا و سووریا ئاشتی چێبێ شەرچێنە بێ تونند و تیژی جارێک دیچێنە بێ گەلک Gelek سپاس بۆ spas. کاتێتان Spas dikim me jî we.